Gelê Efrînê 58 roja li ber xwe da. 72 balafir wek niha li ser Efrînê digerî. Gelê Efrînê li ber xwe dide. Em Efrînê em bernadin. Bernadin em bernadin Efrînê em bernadin. Bijî berxwedana Efrînê. Bijî berxwedana Efrînê. Qatil Erdogan. Qatil Erdogan. Her bijî her bijî coşê Efrînê û Şehba. Berxwedana Efrînê dijminan dilerizîne. Bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Bijî berxwedana İmraliyê. Bijî berxwedana İmraliyê. Bernadin em bernadin Efrînê em bernadin. Bernadin em bernadin Efrînê em bernadin. Efrîn Efrîna me ye, eger sûza me ye. Efrîn Efrîna me ye, eger sûza me ye. Rakin rakin. Dengê dengbêjên Efrînê, dengê şoreşa vejînê, dengê dengbêjên Efrînê, dengê şoreşa vejînê. Jêza şehîdên dozê, jêza şehîdên dozê, şêx û dilşêr û arînê. Efrîn li ber dilî me giya bahaye bankin. Hûn çi dixwazin? Efrîn ê kê ye? Efrîn ê me. Dibêjin em dostun dijmin nabe dostê me. Kirin. Li serê hezar sala em perçe perçe kirin. Şehîd Ronahiya Tekoşîna Riya Gelaya. Şehbayê ber xwe dide. Ji hemû dunyayê re îspat kir ku tank û topên we, hisarên we, zextên we tu carî nikarin îrada gela têk bibin. Vaye îro sê sal in li vir em ber xwe didin û em ê ber xwe bidin ku çawa şervanên azadiyê li Garê dagirkeriya dewleta Tirk û pozê Erdogan di erdê re meş kir, em ê li Efrînê jî em ê rizgar bikin û em ê Erdogan û çetê Erdogan pozê wan di erdê re meş bikin. Bi rastî ev sê sal ne ser dagirkirina Efrînê derbas dibe. Wextê ku êrişê Efrînê kirine, gotin terorîst li hundirê Efrînê de heye û gerek em Efrînê paqij bikin. Lê niha em bibînin ev sê sal ne derbas dibe, tiştê ku di hundirê Efrînê tê qewimandin, tiştê ku kuştinê û xerakirinê ne tenê ser însanan, ser xwezaya Efrînê, ser dîroka Efrînê, cihê herî pîroz, cihê şehîdlikên me de cihê rûxandin. Heva tê çi weteyê? Tirsa wan ji hêza gel ditirsin. Silav hezar silav ji kampê serdemê de heya gelê me yê Ewropa ku piştgirî didin berxwedaniya serdemê. Rakin sûretê şehîda rakibane. Şehîd na.